Ribû. He. Got kurik û qîzik ji wê diyê hebû. Got bavê wan zewicî û jin anîbû serê. Got bûn jinbav jê re. Bû jinbava wan. Got ji van zaroka got hûn ê herin kerenga buhara hûn ê çolê pincarê şimrin. Baba wan. He. Got hûn ê herin çolê kerenga û pincarê şimrin. Got ji van zarokê sêwîr got. He. Ê got diya mirî. Va jinbava wa tu serê we diya wan. Got vana çûn malê got nevê binê tûrkê wa qul bû. Got binê çatikê derdana ku da got dinê birî qul bû. Çatik wa çatik hebûn salê ne qofûn çatik hebûn. Ev ya çiqaş xwe re kereng kiriye û birayê kiriye zikê çatik û kereng çatik dirê ketine. Çatikê qul bû jê filitî. Radibe nêzêk her malê ka birayê wî bas nekire. Çima Tûrkê be em çiqas xemê boş e. Qey tu dixwî? Dibê na xwa min min nexwariye. Dibê wala tu dixwî, te xwarî. Tamam, dibê tu dixwî. Ji kurkê bawer nake. Divê xwe min min nexwariye. Nake naxwim. Ez jî dikim çatik. Di nevê hale hale binê tûrkê we qule. Çiqa dike. Qîzik jî bawer nake jî. Ji birê xwe bawer nake. Dê tu dixwî. Fehma kir tûrik birê nake. Hê biçûk. Evanê divê rozê sikê de biqelêşim. Ka kereng tê hene tune ne. Ev qîzik ra dibe ji tirsê jinbavê, divê jinbav min bikuje. Zanê vanê tûrikê varê min bikuje. Bêjim bim efû nake. Ez bêjim yê bê te kereng nekî wile hîstine. Te çima bê kereng hatin malê. Ez newrim her malê wê cirik me bikuje. Ra dibe zikê birayê xwe diqelêşe ku bi tiştik zikê bira tine. Bira li wê dimire. Ew jî li wê dimire û qîzik jî ji xwedayê xwe re dua dike. Divê Rabbî tu min bikî qijikî çol û çiyaxî û ez jî dinyayê nemînim. Ez yek birayekî min vî birayê ji tirsê jin bavê kuşt û tiştik zik de tune bû. Min jê înanmîş nekir birayê min min birê xwe jî kuşt ji kerek zik de tune bû. Ew jî me sae kiriye ew jî dibe wî reh wekî bi serê çol û çiya ketî. Ew jî me sae kiriye. Ev çîroka jî me sae kiriye.